Hikûmet bazirganekê xirab e. Ev axiftinên Margaret Thatcher serokwezîrên berê Brîtanya ye. Demekî dê sala 1979 de dest kir bi cîbicîkirina çaksazên giştgîr bo pêzkirina kertê taybet û kêmkirina destwerdana hikûmetê dê biyavê aborî de. Margaret Thatcher di plana xwe de bo çaksaziyê, zûrbeya kargehên pîşesaziyên mezin, balafirxane, av, elektrîk û gaz bi kertê taybet firot û li wê rêkê hikûmetê nêzîkî 37 milyar pound dahat destkeftin. Ji bilî wê yekê jî di heyama çend sala de hejmara fermanberên hikûmetê ji du milyonan bo nêzîkî yek milyon fermanberan kêm kir. Fransa jî di sala 1986 de di bernameyekê hev awa de zûrbeya kompanî û kargehên pîşesazî bi kertê taybet firotin û li wê rêkê nêzîkî 67 milyar frank dahat destkeftin û zûrbeya qerzên derekî ji wî dahatî dan û bi rêjeyeka berçav xercên hikûmetê hatin kêmkirin. Bi sirincdan bi wan welatên aboreke pês heye derket zûrbeya wan kertê taybetê pês heye. Di hember de mûçexurên hikûmetê di wan welatan de hevberkirinên bi kesên di kertê taybet de kar dikin hejmareka geleka kêm ji akinciyên wan welatan pêk tîne. Herêma Kurdistanê ku hejmara akincên wê bi 5 milyon kesan tê xemlandin, ji wê hejmarê milyonek û 400 hezar kes wate 28% akincên herêmê mûçexurên hikûmetê ne. Di hember de rêjeyeka geleka kêm di kertê taybet de kar dikin. Herçende çi amarek derbareyê hejmara wan kesan di kertê taybet de kar dikin nehatiye balavekirin. Ev amarên Herêma Kurdistanê serencrakêş in. Di heman dem de metirsîdar in. Demekî eger hevberkirin digel welatên xwedî aborê pêz bihête kirin. Lê Japonê 72% akincên wî welatî kar dikin. Lê ji wê rêjê bi tenê 7% fermanberên hikûmetê ne. Li gorî rêjeya akincan bi tenê 5% akincên Japonê mûçexurên hikûmetê ne. Lê Amerîka 68% akincên wê kar dikin. Lê ji wê rêjê bi tenê 15% fermanberên hikûmetê ne. Li gorî rêjeya akincên wê jî bi tenê 10% akincên Amerîka mûçexurên hikûmetê ne. Li Almanya jî 73% akincê wê kar dikin. Ji wê rêjê jî bi tenê 11% fermanberên hikûmetê ne. Li gorî rêjeya akincên wê jî bi tenê 8% akincên Almanya mûçexurên hikûmetê ne. 64% akincên Fransa kar dikin. Ji wê rêjê jî bi tenê 22% fermanberên hikûmetê ne. Li gorî rêjeya akincên wê jî hejmara mûçexurên hikûmetê 14% ye. Lê Tirkiye jî 49% akincên wê kar dikin. Ji wê rêjê jî bi tenê 11% fermanberên hikûmetê ne. Li gorî rêjeya akincên wê jî bi tenê 5% ya akincên Tirkiye mûçexurên hikûmetê ne. Di niha de ku heyama du sala krîza darayê Herêma Kurdistanê vegirtiye, mezintirîn arîşa hikûmetê dabînkirina mûçê fermanbera ye. Bo çareserkirina vê arîşeyê jî hikûmet behsa çaksaziya diket. Lê li vê re pisyar ew e, aya hikûmeta herêmê ew wêrekiya Margaret Thatcher serokwezîrên berê Brîtanya heye ku dan bi wê yekê bînîtin hikûmet bazirganekî xirab e û hejmara mûçexura û fermanberên hikûmetê kêm biget, di hember de kertê taybet pêş bixît.